Ji bo raya giştî, li gorî peymana ku di 29 ê Çileyê de di navbera Hêzên Sûriyeyê Demokratîk û Hikûmeta Veguhêz a Sûriyeyê de hatiye îmzekirin, divê entegresyon bihata kirin û îradeya herêmî ya gelê herêmê bihata naskirin û tayînkirina rêveberiyê saziya ji nava xelkê herêmê bixwe bin. Li ser vê bingehê, parêzgerê Hesekê û hejmareke ji rêveberiyên din di nava xelkê parêzgehê de hatine tayînkirin. Lê belê ev pêvajo li herêma Kobanî nehate cîbicîkirin ku rêveberiyên saziyên herêmî ji dervayî derva têne tayînkirin. Heta niha rêveberiyek ji bo herêmê û rêveberiyên navçeya Sirîn û Çelebî bêyî ku van biryarin bi xelkê Kobanî re nîqaş bikin hatine tayînkirin. Ev gavên ku ji aliyê rêveberiya parêzgeha Helebê ve hatine avêtin, ne li gorî naveroka peymana naveroka peymana 29 ê Çileyê ne û rêveberiya parêzgeha pabendî şertên peymana entegrasyonê ye ku ji aliyê hikûmeta veguhêz a li Şamê bi hêzên Sûriya Demokratîk re hatiye çêkirin nîne. Ev kiryarên ku ji aliyê rêveberiya parêzgehê ve hatine avêtin, pêkanîna entegrasyonê asteng dikin. Piştî ku rêveberiya parêzgeha Helebê rêveberî rêveber ji bo saziyên navçeya Çelebî tayîn kirin, xelkê Kobanî û navçeya Çelebiyê li navçeyê kom bûn da ku helwesta xwe li ser van gavan diyar bikin. Lê hêzên ewlekariya hundirîn û hêzên leşkerî yên girêdayî hikûmeta demkî bi awayekî tundî destwerdan kirin û nehiştin ku xelk daxuyaniyê xwe bide, êrîşî xelkê kirin û hewldanên ku hineka ji wan bigirin. Em wekî rêveberî û gelê Kobanî van kiryaran şermezar dikin û bang li hikûmeta veguhêz dikin ku pabendiya şertên peymana 29 ê Çileyê bibe û pêvajoyê entegrasyonê li gorî wê bi cih bînin. Em tekez dikin ku em ê ji bilî vê tiştekî din qebûl nekine. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Kobanî di diyê Nîsanê 2026.